Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên di van keliyan de li me guhdarî dike, her wiha li me temaşe dike. Silavên taybet û hezkirinê ji bona hemû dayikên xwe em dişînin. Dubare jî em ji we re dibêjin em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî em tê de bûne mêvanê gundê Selam. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne. Bi hev re ji nêz ve em wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Yadê. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Hê? Tu çawa yî rewşa te çi ye? Rewşa min. Xwedê law gelek nesaxî li me heye. Sukerî hebû, celta li min xist carkê, sukerî mir çêbû yana ka, sukerî ez kuştim erê. Zil'etan bes ne ew bû elhemdullah yanî ew jî em jê filitîn erê. Erê û û celta dîmaxiyê li min xist. Zingî zaroka li min hez dikirin, min gerandin ser textora Şam û Heleba min rehet kirin. Celta dîmaxiyê li min xist ev nigê min neçû nehat. Ew Xwedê qîza min ez wê çaxê zarokê min gelekî li min miqate bû. Yanî nexweşî li min pir çêbû bes ana ka sukerî gelekî tesîr li min kiriye. Niha rewşa te çawa ye? Baş e? Rewşa min ana ez li mêja xwe dikim. Ez Qur'ana xwe dixwînim. Her sibe Ev 20 salê min roja Quranê di ser mir neçûye. Ez Quran xwendî me, ez li mêj dikim, ez rojiyê digirim. Xil divên ma sukerî me re yê wele em fitar in. Çi riyadê min got ê me heya êvarî ez kwîzek av vedixwim ku ez fitar bim. Ge ez rojiyê digirim dibim qey kehnî di bin zimanê min çêdibe. Ez tew bîra avê jî nabim. Erê min got yanî werê yanî bela îmana wan e xurt e. Ji diyanetê re ez gelkî xurt im û înşellah eger Xwedê Teala tedî yanî diyanet û çîk hebe me gelek te'b dî me her tişt kiriye. Heya min oraq li xwe dayî, min dewra salê li xwe dayî yanî tu bê çi? Belê ya dê kam te nas bikin navê te, tu qîza kê yî, tu ji kû derê yî? Navê min Rif'a ye. Serçava. Rif'a Hec Reşad, Şadê Hec Mensûr. Erê, la navê lawkê min Mesûd, viya mezinê mezin reîsê belediya Sêgir bû. Û viya bavê wan layê apê min Hecî Îbrahîmê Hec Mensûr bû. La min lawê apê xwe kir. Erê, sê keçikê min çar keçikê min çêbûn û sê lawkê min çêbûn. Ji ber ke du cêwî çêbûn. Ev yê mezin û keçikek min cêwî çêbû. Jê digot weteniya. Erê. Û Xwedê qîza min xweş bû, min kulek ji xwedî dikir û min kar gelek dikir, me bên der bû, tenûr bû, me karê berê xweş bû, em rehet bûn. Yanî ciyana me xweş bû, a min tî hebû, cîrana ji hez dikir, xelkê ji me qûla hez dikir, ji mixtarê xwe hez dikirin, me ranê sêlê lê dixistin. Yanî werê qîmetê me qûla li cim cîrana hebû. Erê û Xwedê keçika em em jî cîranê xwe re baş bûn, terktor hebû. Berê tedî xelkê ervan dihêra. Terktora me na gund gişî digeriya kişa davê tê tirêla tije dikirin dibirin dihêran û ji wan re tanî li malê wan datanîn. Û îlel an em ji cîranê xwe re baş in, cîranê me jî giş merivê me ne. Ne xerîb in erê. Û Xwedê qîza min yanî gelkî ji anaka zarokê me hinek çûn dewleta. Keçikek me û du lawkê min li dewleta ne tev îyalê xwe, tev zarokê xwe, tim vîyal ci min mayî. Ê ê malbatên giş me vê hev. Erê erê qîza birê min Hec Cemal belkî hûn nas dikin ê Çetelê. Û bûka min ê dijî ew ji xwe wê ye ew li Elmanyayê. Û bûkek me yê din ê qîza li aya apê me bû ew çûn ew li Nerojin. Erê û xwedê zarokê wan hene û ji xwe li wir dieyşin. Em ji li vê derê erdê me hebû, gundê me, bîra me tê de bû. Ket destê DAIŞ'a de. Li jêr Bêrece Til Hemra, li pî nêzîka Til Temir e. Nêzîka Ebû Rasên e. Tev orta Ebû Rasên û Til Temir de. 750 dolim erdê me û ê tiyê min tev li mitora û tev li edawetê ku tedî me pê dajot û dîsk û har û gişt ket destê DAIŞ'a de. Ev çar sal ge ew hiltînin û ew datînin. Xwedê keçika me em li vê derê gundê me yîviya tedî pehra me li wir keta. Me bîr ê vir bi zarûyê me herkê me pişk avêt pehra me dida çû li wir ket. Îja ana li vê derê 250 dolmê erdê me heye. Ana ka ediyê du sala nehat. Erê îja zarokê me axirkê li dewleta bûn ji me re dişandin axirkê qûtî nemûd bû. Erê û haliyen ana îşê me baş e. Za ji ber zarokê me ji me re dişînin ne yanî mûsim nayê, mûsima edî nayê tê jî bi zorkê xisara xwe derdixe. Yanî mûsim. Belê niha ji min behsa jiyana xwe bik beriya tu bizewici heyata te çawa bû tu li ku derê bû? Em ez li Çetelê bûm. Belê tu li Çetelê mezin bûyî. Erê li Çetelê mezin bûm. Hela bavê min li Çetelê ne. Hela Reşadê Hec Mensûr gundê me hela kalkê min e. Erê îja em ez li wir mezin bûm û û 25 salê min wan qediya ez hatim vî gundî. Îja li wê derê jî me çêlekê me hebûn. Kulek nehde kulekê me hebûn, çêlekê me hebû, bexçê me hebû, bîra me hebû. A te dî evanê qantir tê dê dî qantir me dixist tê digeriyan ji wê dawiyê îja bûn mitor. Bexçê bavê me hebû, xêra me pir bû. Erê îja keçikaniya me jî me kêmanî nedî. Û em hatin vir jî vir jî elhemdulillah me kêmanî nediye. Erê DAIŞ ketin erdê me de erdê me li vir jî hebû. Tiştê yanî hema zarokê me zarokê me pîbarî me rabûn. Li vir tedî du sê sala nehat. Îsal hebkek yanî ev hebek cem me hatiye. Erê û Xwedê keçika me yanî berê ya min tî hebû. Cîrana ji hev hez dikir, qedrê maqûla hebû. Û me kişa ji hev hez dikir û em giş meriv bûn. Ew gund jî çetel jî giş merivê me bûn û selam jî merivê me ne, hemdanî merivê me ne. Pênc şeş gundê kalkê me Hecî Mensûr li van orta hene. Erê. Û bi xwedî yanî em mêvanê me tên. Erê hevalê me sûc tên. Em şerjê jî dikin, ê Ewropa tên, em berxa şerjê dikin, em kahra şerjê dikin, em nana çê dikin, em cefniya dadigirin. Erê û wekî dinê. Hûn timî tiştê berê jî vedigerînin ne wilo yadê. Erê tiştê. Niha xwarinê hûn çê dikin dema hûn berx şer jê dikin. Hûn tiştên kevin çê dikin tiştê berê jî tê bîra me ne. Em berx şer jê dikin, xiltên ji me şer jê dikin û em didin ser wexta xaze be em ser xazê çê dikin. Xaz tune be em sîtilê datînin ser kuçika û bûka me ji heq derdikeve cefniya dadigire. Bûka me çavfirê ji aliyê vî awî dî timî zêdeyî mêvana pirrî çê dike. Eh û Xwedê qîza me wekî dinê mêvanê me tên û çay û qehwe. Yadê dema ku te hat vî gundî heywanê te hebûn te li vî gundî jî heywan xwedî dikir? Erê wexta ez hatim gund em veqetiyan. Em em ji vê mala mezin veqetiyan ve bavê bineyan e ve sûretî wî hewa kanî awiya şehîd ket. Layê tiyê min şehîd ket bineyan. Dema ewil di şehîd ket. Îja kulekê me hebûn, bîsî kulekê me hebûn, mirîşkê me hebû. Me pûş dida hev, me bîstan çê dikir, yanî berê me kar dikir. Û ez ji ber kuleka datim davê tenûrî. Min di tenûrnan lê dixist. Min firavîna zaroka di ber çê dikir û min wan dişand ber kuleka. Min digot her ber kuleka. Me re îja em çûn zarokên bûn ê medresa Dirbêsiyê berê li Dirbêsiyê dixwendin. Vê dawiyê îja çûn Hisiça te dî bûn ê zîraa û ewa ê bekelorya. Ez rabûm me xaniyek ji wan re kirînek zêrê me hebû me firot û min ji wan re xanî kirî. Xanî kirî ji em 20 sala teqrîben em li Hesekê man ji ber ana xaniyê me li Hesekê du tabi xaniyê me li Nasrayê ana xel tê de ne ha werê belaş tê de ne yanî ew xanî jî min bi zêrê xwe kirî min zêrê xwe firot û min pê xanî kirî du tabiq du tabiq bi denga li Nasra me kirî û zarokê min xwendina xwe xelas kirin ê çûn dewleta. Û Mesûd jî got, Dê ew ehdasê ewilî li Hesekê çê bûn. Bûka me got, Cîr Muhemed ez nema derim Hesekê. Çir got, xelk got, zaroka ji medreseyê direvînin. Em got ez newêrim. Rabû em jî çûbûm Şamê wê çaxê ez nisax bûm. Em Şamê hatin gi zar û hinek xirad mirad ji xwe re anîn û hatin xaniyê me ê vê deverê ax bû. Berî viya yekî ax li vir bû. Ew jî çar ode û salon û mitbexa me ew ya çemento bû û dîca ev hewş rastî mitbexê xaniyê me yê kevn bû ha. Me ya hewkî şîn digirt. Û xwedê keçika me me kulek jî xwedî kirin rabû îja ji em hatin vê derê ji ber ehdasa û em nema çûn. Vir xweştir çê bû. Vir li wir ava kirînê yê û cew ne xweş ê. Li vê derê mitorê me heye wexta gava me taqa danî gava taqa vedimrê. Kehrebe tê, kehrebe vedimire, em mitor vê dixin wexta mêvanê me hebe em mitor vê dixin. Elhemdulillah îşê me baş e. Ev va malana giş ehlê me ne ê Zarrî Hecî Brehîm in. Giş her yek seyara wî li ber devê derî wî, her yek bîra wî hazir. Bes ê me di dij me bîrê me ketin destê DAIŞ'a de. Para me li wir ket. Ketin destê DAIŞ'a de. Ev çar sal DAIŞ dixwe. Erê. Û Xwedê qîza min anha jî îşê me baş elhemdullah û diqedê û da birayê te sax bin yanî. Yadê beriya bernamej te behsa karê xwe dikir tiştê te li ser dista çê dikir. Min çi Te çi her bêtir li ser distê xwe çê dikir? Çi dikir min min ku bîsî kulek xwedî dikirin û min wan didot û min dikila. Bi bermîlek hewa rûn şîna pênc şeş lîtran min tije rûn dikir. Me penêrê xwe jê hiltanî û kulekê me hebûn rabû û ja vê dawiyê min kulek jî firotin û zêr me pê xanî li Hesekê kirî. Ana xaniyê me hêja înza çiqey du tabiq giş bi denga e. Wê çaxê têdî erzan bûn. Erê û. Tentene û neqiş û kulîna tey li vîna jî ekîd hebû ne wilo? Hê? Kulîna tey li vîna jî tune bû? Kulîna min ê li vîna 25 bi dil vînê zêde ji vê xurfê heta vî dîwarê heya ber beşta me radikir. Hingî me ji li vîna hez dikir. Erê. Û ja vê dawiyê bûk mûkê me me çi gom nema karin va li vîna lî dînin. Ê dan felaha û ê dan xelkê û ê şewitandin ê hindike kiştin. Ê hiştin jî şixulê sifinc min sifinca hiştine. Got em li vîna naxwazin. Alemê gişî firotin. Ê me hema we tew me we rê da xelkê. Eh. Erê wele lawo sîbe dil li vînê min bû wele 25 rehet hebû ji xeyrî ê min tê di radiketinê. Belê ana giş reng reng bûn hinek neqşê te disê te jî te bi destê xwe çêkiribû. Bi xwedê la kêmê neqşê me giş giş jinikê avêtin giş dan felaha giş avêtin. Giş avêtin îja kirin van balîfana. Dilê te ser wan nedêşiya. Wû heya ez hebim tu carî li vînê min ji bîra min narin. Ez gelekî qeherîm ji bo li vînê xwe. Dîsa jî dinya pêşketin 25 lihêf û 20 doşek vanê mezin îca doşekê me tedî me digot ji bo ku tedî kulînê me xweşik bin. Her doşekek ji vir û biraziya me her yek 20 tirî me dixistê yê. Erê doşekê me lihêfê me mezin bû me digot ji bo kulînê me xweşik bin. Erê wela qîza me wela malê me tije bû me cefnî dikirî me sîtil dikirî me firaq dikirîn. Yanî em jî vê mala mezin jî tedî em ji mala mezin derketin îja me jî yanî me jî xwe kêmanî me me nedî me xwe kêm nekir ha. Ji ewil dî me jî şer jê kir û em wek bihesibîn wek mala mezin me bêtir jî wan me mesrûf dikir. Eh. Hingî bavê wan bavê min sûc ji mêvana hez dikir. Niha îja ji min behsa xwe û ya bo bike. Hê? Behsa xwe û ya bo bike. Ya bo. Apê te yê ne wilo? Ya bo ya bo. Ya sîdî emrê min teqrîba belkî deh 18 salî bû û ya bo ket devê riya min di. La ya pê min miheyir kir. Miheyir kir ket devê riya min di ya dê 11 sala ez miheyrayî mam ji ber ke zad nedihat û tedî wê çaxê zêr mêr xelkê dikire wa sûretê min yê tev zêra wa li dîwarê wa li dîwarê. Îja 11 sala ez miheyra wî mam. Erê piştî 11 sala nih ez hatim cim wî. Emrê min bû 26 sal nih ez giham cim wî. Ya dê bi dilê te bû ne bi dilê te bû? Belê wele xweşik bû hingî xweşik bû bavê Mesûd xweşik bû. Erê wele min jê hez kir. Maşallah tu jî xweşik bû. Xweşik bû wek wek xezalekî bû tenikî dirêj bû ya dê hema sala berê nigî wî şikest û karo çû yekî dihat. Wek wek werdekekî bû. Spî bû zû tenikî dirêj bû zariya pêm Hecî Brahîm gelkî xweşik in ji ewil dikiş xweşik bû. Xweşik bû. Tiştê baş gi piştî te heyran jî bi dilê te bû. Niha ne bi dilê te ba tê çi xwe yê Erê na na bi dilê min bû. Dilê min bû min jê hez kir. Belê. Erê layê apê min bû ket riya min di xelk hatin xwazgînî xelk vegerandin got bira ji min re be. Belê. Erê ez jî wê çaxê te dî têra xwe hebûm ha. Yanî. Erê. Û ja min jê hez kir wî jî ji min hez kir. Belê. Wî ji min hez kir ki xet ser min vegerand. Alemê geleka ez xwestim. Bes alem ser min vegerand got bira ji min re be. Belê. Û ja ez 11 sala min heyra wî dima. Min pîr kir heya me anî min kezebreşî kir. 25 salî bû wê çaxê. Wele ez giham teqrîba 28 sala jî. Ê baş bû wê yanî 11 sala 11 sala ez miheyîrbûnê dimam ha. Yanî emrê min negiyabû bîsta min miheyîr kir. Erê. Xwedê xortekî xweşik bû laya apê min bû. Çima na? Gelekî xweşik bû. Gelekî yekî. Belê niha tu pê re yê eceb layê ap yanî keça apê xwe biheyirîne. Ya. Vî tiştî re yî yan na? Wexta te dî. Odê malekê ez xwestim rabû wan qebûl nekir. Wan û bavê min kiribû xircir. Kiribû xircir me wê çaxê bihîst te dî got vay te dî gotiye Rif'a ji min re û û ez mam dergîstiya wî ah. Wana wana jî vegeriyan te dî me berra wan dan vegerî. Behsa tiştekî din jî bikim. Ev deqê li ser rûyê te çi mesela? Ya dê em zarok bûn. Wê çaxê adet xelkê te dî xwe hevdû te dî dikutan te dî adet bû ha. Wek niha ba me çê nedikir. Bi pera jî çêkirin wê çaxê perê wê çaxê. Rabû êm û ê xwe me her dijî. Îja vê veya hebkekî xwar çêkir bavê min digot her her mir şer dike digot her bera ji te rast bike. Her bera ji te rast bike. Min got ma çû ku tayî çûn bar kirin. Xwedê wê çaxê adeta yanî xelkê îja vir. Wê çaxê digotin xweşikbûn e. Erê îja destê xwe kiş ê me axir kê me dest me. Eve wan kuta ye vana min kuta. Erê evana wan kuta. Eve xweşik e avêtiye te ev. Bes ê din wela yadê ne xweşik e. Erê. Erê uca yadê bi Quran xweş bû berê berê cihna me xweş bû bavê min haletî wî baş bû. Yanî ça bavê min jin anî 14 qîzî wî çêbû. Maşallah. Heyj ji ca min û şeş ji jinka dinê. Jinka din jî qîza apî wî bû. Ê cam du lawkê ê bû ê jinikê çar lawk çêbû. Mala me ava bû xaniyê me mezin bû ê çetelê ê mala bavê min. Çêlekê me hebûn û bixçê me hebû. Heyata berê xweş bû xweş bû. Çiqa kar hebû bes xweşbûyîna wê karî hebû. Kar hebû bes xweş bû. A min tî hebû. Cîrana ji hev hez dikir, meriva ji hev hez dikir, ahla ji hev hez dikir. A na ê îyalê malê nema ji hev hez dikin qîza min. Wele wî. Tehemul dikin. Erê, erê wî. Belê. Erê bi Xwedê keçika em îca wele law yanî gelekî xweş bû û tu dibêjî ev bû me kar jî kir û em hatin vir. Gotina te yê dawî bibihîsin. Di dawî tu dixwazî çi ji me re bêjî? Hê? Di dawiya bernamcê me tê çi bêje? Te tiştek ji bîr kiribe, karekî te ji bîr kiribe te ji me re qal nekir? Karê me ji bîr kiribe ez diyanetê gelekî dikim. Ana. Yadê niha ez pirsekê bikim te got ez Quranê wan jî dixwînim ne? Wê te ji zû de elimî tu çawa elimî xwendinê tu diçû medresê? Em zarok bûn melak li gund hebû rê me da û me xitim kir cim wî û em ji wê çax di Quran xwendî me. Û ja ev heyî 15 sal roja Quranê di ser min re neçûyî bê Quran. Her sibe her sibe ez dixwînim. Her sibe jî piştî li mêja sibê ez Yasînekê dixwînim. Û min got îsal min hinek kemûn ji xwe re çandibû. Îja min got ez ê camiyekê çêkim. Min got ez ê camiyekê li gund çêkim. Belê. Erê îja yanî dilê me heye ge ez camiyekê çêkim li paş gund min got wexta ez mirim bera ya min têxin hewşa wê de ya min têxin hundirê wê de tirba min. Bera ya li hewşa wê be ya di hundirê wê de be. Xwedê neke neke ya dê emrekî dirêj bo te û înşallah tu karibi jî. Na na Derfetê ez te hebe emrê tu ji dirêj xwe re çêkî. naxwazim. Qîza me axir û axir tim mirine, dinya wî alî xweş e. Ew hey wilo ye bes yanî hîna hey pêşiya te emir hey wê. Emir na na bira. Ma emrê te çi ye Na na ma me her tiştek e. me her tişt xwe kiriye ez ji mirinê re hazir im. Ez ne ji mirinê ditirsim û ne qetekê. Saeta te xweş bi, me jiyana te nas kir, dîtina te jî em kêfxweş bûn. Saeta te xweş bi ya. Ya lew sehlen û ser çavê xeltika xwe re hatine. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me evê heftiya hanê bi dawî dibe, em ji we re dibêjin hûn her şa dibin.